Belê bîneran, qeza Amêdiyê teqrîben yek ser sê ya cografya Duhokê pêk tîne. Yekê ji mezintirîn qeza li ser mista Iraqê ji aliyê cografî ve û ji aliyê rehendên dîrokî ve, şaristanî ve. Bêguman karîgeriya wê, bandoriya wê, cografya wê, topografiya wê devereke herî giring a welatê me ye. Lê bi sedema rewşên nexwastî, şerrên farskî li ser deverê ku xelkê deverê ne tê ne jê ye, koma pêtirî 350 gundan, 200 gund hatine valakirin heta niha. Lê piştî pêvajoya aştiyê li Tirkiyeyê dest pê kirî, şerê pkk û Tirkiye rawestke hêdî hêdî li deverê aramî digihê û projeyên heyewî yên stratejîk yên girê li deverê têne ava binyat bû tête dan, têne vekirin mîna Otêla Berî li ser Sinkê, Nexweşxana Şoreş Hêtîtê, êdî Kornîşê Geliyê Balinda gelek projeyên din. Serokwezîrên Kurdistanê jî Mesrûr Barzanî bû cara çandê me li serdemê kabîna nehek û caneban serokatiya wê dike seredana devera Amêdiyê dike. Êdî xêr û bereket qesta deverê kirine. Warşîn Selman qaymeqamê Amêdiyê ku îro hevalbendiya Serokwezîrên Kurdistanê kir li seredana meydanî bû Amêdiyê û li Amêdiyê digel me ye. Kayk Warşîn dema te baş be. Di çarçovê seredana îro ya Mesrûr Barzanî bû deverê, rewşa deverê ya çawa bû gelo? Belê kak Hekar, jin her ji destpêka destbikarbûna cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya kabîna neya Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredanayî bû qeza Amêdiyê. Rezemendî û berê binyatî bû çendîn projeyên stratejî danabû. Bi xweşhalî ve ku îvroke cenabê wan seredana qeza Amêdiyê kir ku yek ji girîngtirîn projeyên li berê binyatî ku şilayê cenabê wan ve hat bidanandin ku otêl Nexweşxana Sedtextî bû li Şoreş li Hêtîtê ku ev nexweşxane yek ji projeyên îstratejî bû ku zêdetir ji 43 milyon dolara têçûyê vê nexweşxanê bû. Ez bawer dikim ku ev nexweşxane dê girifteka geleka mezin ku bi çendeha sala xelkê qeza Amêdiyê tê de dijîtin ew jî nebûna nexweşxaneka berfireh bi vê şêweyî û bi baştirîn amîrên pizîşkiyên serdemiyane ya hatiye dabînkirin. Her wisa di vê seredana cenabê wan de ku taybetiyeka giring cenabê serokê hikûmetê û roya cenabê serokê hikûmetê bo kertê geşt û guzarê hebûye ku otêla berî yek ji wan otêlên pênc stêr e ku ev e yekem otêla pênc stêr e li sinorê qeza Amêdiyê dihête vekirin. Ev otêle Mêjûyeka dirêj heye, di zivrî te ve bi salên pêncehan de. Lê ev otêle ji kar keftibûn, ho careka dî bi şêweyekê rêk û pêk û bi serdemiyane ku rûyekê niyê ciwanê geştyarî dê dete qeza Amêdiyê ve ku li ser destê cenabê serokê hikûmetê hate Belê kak Arjîn gelê pirsen me behs kirin lê me behsê otêla kir. Otêla Sîlavê jî otêlekê kevnar bû, otêlekî gelekî pêşketî bû tu dizanî. Ev otêle niha destkarî hatiye kirin, dibe ser rûşnî bête avakirin. Yanî tu zan cihê kiş pirsgirêkên geşkariya wê deverê nebûna otêlên husayên pêşketî bû. Kewata otêlê ber evkî ve geş gelo. Kar tê de berdewam e? Hewa sikey. Bi şêwekî giştî kak Hekar ku êkî ji wan kertên gelekên giring ku kabîna neya Hikûmeta Herêma Kurdistanê giringî pê day kertê geşt û guzarê bûye ku êkî ji wan cihên ku gelek mek arîşetê de hebûye hotêl bûne yan motêl bûne ku ew otêla sikey jî Êk ji wan otêla bûye ku ji salê 91ê were çendîn awaren xelkê me ew ê li zivrêne ve ji welatê Tirkiye û Îrana tê de akincî bûbûn. Lê bi spasî ve bû cenabê serokê hikûmetê ku razemendiya cenabê wan dabû ku ew xêzanê tê de akincî bêhne qerebûkirin û hatine qerebûkirin û nûke bi şêweyekê modrên ew otêl careka dî kar tê de tête kirin otêleka nû ya pênc stêr jî dê ya Di qonaxê avakirinê de nûke û gel hindê jî de 11 avahiyên motêlê de di zimnî wî projeyê de hene. Belê êdî ne şert ez û tu xelkê wê devere bîne methê tê bikîne. Bi heqîqeta tu zanî devera me deverekê gelekê bedew e bi taybetî jî Sersinkiyê, serdemê Merik Feysel heta Qasra Melikî jî li wê heye. Yekê ji bedewtirîn û serincrakêştirîn deverên îstîrahetê bûn heta serdemê dawî bêguman heta nûtan jî. Êdî niha jî kî ev devere destê vejandinê digihît. Kak Arşîn girîngtirîn ew sekter û babet û fakterên hîn ji ser şûl dikin ku rewşa menteqê asayî bît. Xelî bi zivrî te menteqê, weberhênan, kesabet, kar, çi ye gelo? Kak Hekar, yek ji wan kertên ku gelek giringî pê hatiye dan, di vî mawê ji yê kabînana Hikûmeta Herêma Kurdistanê de kertê geşt û guzarê bûye, ne ke bi tenê li nahiya Sersinkê yan li senterê qeza Amêdiyê belko her ji kornîşê rûyê şîn bigrîn li nahiya Şêladizê û çendîn projeyên geştyarî ku nîm molat dît weberhênanê bo hatiye dan û kar tê de tête kirin molat bû bihête dan li nahiya Dêrelûkê, li nahiya Sersinkê, li Çemankê herwesa Zêdetir ji 17 projeyên jêrxana geşt û guzarî ku ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve kar tê de hatiye kirin û cuzek ji wan e timam bûne û nûke jî hindeke di qonaxê cêbecêkirinê de ne li mîna projeyê nav aqarên Nahya Bamernê, rêka dewrûberên li Amêdiyê, Pira Şîşeyê li Sîlavê û çendîn projeyên dî yên giring ku bawer dikem rûyekî ciwan yê geştyarî de ne qeza Amêdiyê. Bi şêwekê giştî Ew projeyên razemendî ji lê cenabê Serokê Hikûmetê hatiye dan bo qeza Amêdiyê zêdetir 369 proje bûne ku di jiyê kabîna nehê de ku ev proje tenê 148 proje mane di qonaxê cêbecêkirinê de bi aneya xwedê li demekê nêzîk piraniya van proje dê bi dimahî kên. Proje girêdayî bûn li kertê bajêrvaniyê ve Rêk û bana ve kehreba, av, avdêrî ku ew yek ji wan proja bûye ku gelek giringî pê hatiye dan bo zêdetekirina berhemê xomaliyê deverê her wesa giringî dan bi kertê çandinê ku yek ji siyasetên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye ku zêdekirina berhemê xomaliyê deverê û giringîdan ku em dizanîn qeza Amêdiyê zêdebarî ku qezayeka geştyarî ye lê Devereka çandinê ye û çendîn berhemê çandinê cuda cuda li vê deverê hene. Wekû hikûmet. Belê, topografiya deverê ya giring e. Heta ez barim sibê wê fîstîvala sêvên berwariya jî bête vekirin. Ne wisa êdî devera berwariya tu jî xelkê wê deverê tu zanî jî sêvên berwariya çiqas brandekê serincrakêş e. Heta dever bêguman bi kunciyan, bi hingivînî, tehîna Amêdiyê êdî bi gelek berhemên xumalî jî ya bi nav û deng e. Kewata bo saxkirina van berhemên xumalî li her li deverê, vekirina kargehan, mîna ku kuncî bine tehîn, weke pîşesazîkirina vî berhemê çandinê, bo berhemên din gelo pêwîst e çi bête kirin ku pêtir bi taybetî di warê kertê çandinê de dever vejît? Wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê giringiyeka taybet daye vî kertî. Min amaje jî pê da ku çend zêdetir ji 5 milyar dînara hatine terxankirin bo wan projeyên girêdayî kertê çandinê ve çi dirustkirina projeyên avdêriyê bin yên cûyên gunda bin, cûyên zeviyê cûtyara bin herwesa dirustkirina çendîn punta li vê deverê de. Bû zêdet ku bêjin wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê yekem car bû ku hinardekirina berhemê xomalî û bêjin sêva devera Kanî Masê bihête hinardekirin bo derveyî welatî dijiyê vê kabînê de bû herwesa çendîn tiştî Berhemên diyên xomaliyên vê deverê mîna tehînê bûye, hingvîn bûye, simax bûye û wek ku te amaje pê kirî ku salane ev e bo maweyê sala sêyê ye li dîvêk du fîstevalên gelekên girîng ku em hemî berhemê xomaliyê qeza Amêdiyê û herwesayê qezayên diyên sinûrê parêzgeha Duhokê fîstevala berhemên xomalî ku biryar bû sibehî bihête encamdan lê hate paş êxistin bû Roja cum'e demjimêr êkî nîvro ji ber ku rehma Xwedê hebû ev rûke gelek bara li qeza Amêdiyê bara bariye. Ji ber hindê ji ber keş û hewayê hate tecîlkirin bû roja cum'e her wesa biryar e ku li demekê nêzîk jî fîstevala tehînê bihête encamdan li vê deverê. Ev peyameke xweş enî vê gavê Amêdiyê baran tê kayk Arşîn. Ez bawer dikem ku dem 24 demjimêrê borî de gelek baraniya barî û li hindek ciha jî bûye egerê hindê ku av şêweyekê berçav diyar bibîtin ser cade. Kewata be jî nêmeta û bereketa seredana Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî ye. Duh çû Zaxo jî baran hat gote ve du cara san me Zaxo baran tê. Bo Amêdgî jî her barana ji bilî veke nava projeyên stratejî bi hîviya pêtir vejandin û geşekirina deverê. Birêz Swarşîn Selman Qaymiqamê qeza Amêdiyê û li Amêdiyê gel me bû. Gelek spas kak Warşîn. Êvar baş.